Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana pend û wate ev xeleka pazdayî ez ji vê pirtûkê dixwînim. Pendên Kurdî sala 2014 de min çap kir, min karîbû di 17 sala de 3400 pend bida hev. Ez ana ji wer bixwînim û wilo sivik sivik ez şîrove bikim. Kurd dibêjin bera yan bila siwarê min siwar be û bi hezar zêrî deyndar be. Bira siwarê min siwar be û bi hezar zêrî deyndar be. Ev kî dibêje? Jin dibêje. A gidmêr dixwaze zilamê wê, mêrê wê jêhatî be, çeleng be, xurt be, mêr be û bila deyndar be. Deyndar yanî rokê wê bê wê deynê xwe bide lê gog ne siwar be, ne mêr be, ne camêr be, camêr nabe dawiyê de. Ev tê wateya wê. Ya din di kurd dibêjin bira tenê mirina bira naxwaze. Bira tenê mirina bira naxwaze. Ev tê bi wateya ku bira gelekî ji birayê xwe hez dike û timî bêra wî dixwaze, xêra wî dixwaze û tiştê nebaş jêr naxwaze. Ev biratî tiştekî gelekî xweş e û baş e. Ya din kurd dibêjin bera yan bila biyan li ber daholan te dîlan nekin. Bera biyan li ber dahola te dîlan nekin. Dahol hûn zanin çi ye? Tefi. Biyan kesê xerîb e. Xerîb. Yanî xweşiya te bila ji kesê nêzîk re be. Ev ne tenê tê li ser dîlanê û li ser kêfê. Gava tu bi kêf be, bera ê nêzîkî te dikaribe kêfê li wan bela bike. Gava tu zengîn be, dikaribe kesê nêzîkî te û belengaz te alîkariyê bi wan bike, tiştekî baş be. Berî gişî bila hûda te, fêda te li wan be. Ya din kurd dibêjin bera Xwedê bi min re be û bera şûrê min jî dar be. Bera Xwedê bi min re be û bera şûrê min jî dar be. Gava Xwedê bi mirov re be ew mirov ti carî naşkê. Gava dibê bera şûrê min ji dar be, şûr li ser cengê û şerra dibêje, dêmek şûrî wî ji dar bi jî naşkê. Çima? Ji ber ku Xwedê pê re ye û ja Ya min bi dilê wî kesî ê ku Xwedê pê re be û Xwedê piştgirtiyayî digire û Xwedê wî diparêze. Xwedê we biparêze hemûa. Ya din kurd dibêjin bera ciwa min bi av be ji kutê bela bê. Bila ciwa min cu, cihok, co, Ago av têr dirre, divê bila bi av be, av tê de hebe, ew av ji ku jêdera wê ji ku be, bera ji wir be. Yanî jêr ne xem e, çi xem li cem wî, go gi karî wî bi rêk û pêk here. Ev e ya xemek li cem wî. Ev ez karim bêjim kesên ev e ya mere kari bêji li ser ez ezîtiyê jî yanî ez ezîtî enaniyet e. Jêr ne girîng e, ew belkî jêdera yan mesdera vê avê, van pera, vê xwe jêdera vê xweşiyê a goşter tê, jêdera wê, mesdera wê cîkî ne baş be, pîs be, xem li cem wî tune. Ew dibêje bila ciwa min bi av be, ji ku tê bera bê, ji ku tê bera bê. Ev wisa dibêje, wilo dibêje. Dîsa kurd dibêjin birayê min e û ji pişta bavê min e. Birayê min e û ji pişta bavê min e. Dîsa ev pend li ser girîngiya biratiyê û nirxa biratiyê, başbûna biratiyê ye. Ku dibêje birayê min e û ji pişta bavê min e, herdu yanî ji bavekî ne, demek bira ne û bi birra bi rastî bi hev re ne. Ez wilo dixwînim bi hêvî me êgo pendek li cem wî hebe binivîsîne, ana di zindî de gi binivîsîne ji rêz daxim ser şaşê û di piştî zindî jî ji xwe gi binivîsîne ji bo kesê vê vîdiyê bibînin ew jî hûdakê fêdakê bibînin. Ji vê penda ku hûn dinivîsînin. Bi hêvî min ku hûn binivîsîn. Spas ji we. Ya din îro gelek pend li ser biratiyê ne. Ya din kurd dibêjin biratî pir xweş e, mîna hemayloka bi neqş e. Dîsa biratî pir xweş e, mîna hemayloka bi neqş e. Hemaylok ji xwe ew ê ne pîrek wan belkî didan taybet bi pîrekayê bi jinayê hemaylok wilo didan serê xwe yan davêtin ser stiyê xwe tişkî wilo. Û ê ku neqş lê be çiqasî yanî xweşik e û wilo rind e, dibê biratî jî wilo ye, bi wê xweşikbûna wê hemaylokê ye. Ya din li ser birînê ye, birîn. Kurd dibêjin birîn sax dibe, şûn xuya dibe. Birîn sax dibe, şûn xuya dibe. Gava yek Birîn dibe rast birîna wî dere lê dewsa wê birînê dimîne, ev yek dewsa birînê dimîne. Di do em karin bêjin ne tenê li ser birînê. Gava tu yekî biêşîne, tu yekî biêşîne rast belkî rok di do di ser here nema ev em bêjin te tiştek jêr got giriya nema bigirî lê ew dewsa Wê gotina te yî nexweş a te li rûyê xist wê di dilî wî de bimîne. Dêmek tiştnî hene naçin. Şûna wan dimîne. Îja gi mere karibe bi xwe, mere karibe bi xwe wê baş be û mere kesî wilo birîn neke ji bo şûna birînê nemîne. Dîsa ez bêjim birîn sax dibe, şûn xuya dibe. Belê. Ya din ez karim bêjim a dawiyê, a dawiyê dîsa ez bêjim bi hêvî min hûn karibin binivîsîn, binivîsîn. Kurd dibêjin birinc û şîr rind e lê rojekê li mala min û rojekê li mala we. Dîsa kurd dibêjin birinc û şîr. Rind e lê rojekê li mala min û rojekê li mala we. Ev rast li ser birinc û şîr tê gotin, xweş e, dibê erê xweş e lê rojekê li cem me, rojekê li cem we, ne her roj li cem me. Wilo dibêje pend. Dêmek xweşayî, xweşayî ne tenê tu timî tiştê xweş ji hevalê xwe bixwaze ya ku tu li hêvî bi ku tiştê xweş bê ji te re ji hevalê te re, na divêk hevalê te jî xweşiyê ji te bibîne. Hevalê te jî bêrê ji te bibîne. Bêr ne bêr ha, bêr xêr. Dêt em bên xêr û bêr her du gotinek in. Hevalê te jî qencîkê ji te bibîne, hevalê te jî tiştê xweş ji te bibîne. Ne timî li alîkî be. Ji bo wilo dibê birinc û şîr rind e lê rojekê li cem min û rojekê li cem we yan rojekê li mala min û rojekê li mala we. Ev xwe bi vî hawî pendê me yî îro bi dawî dibin. Hêvî min ku sibe ez berdewam bikim û ez bi hêvî min ku ku we sûdak hûda we ji vê xelekê dît. Ra xeleka bê hûn hemû bimînin di xweşiyê de hûn sax bin.